Li Wargehê Rêveberiya Xweserî ya Kantona Efrînê kongirekî çapemenî hat lidarxistin ji aliyê şandayê kantonê ku serdana Tirkiyê û hin dewletê Ewropî kirin. Di destpêkê de Serokê Şandayê Hêvî Mistefa axift li ser armancên vê serdanê û got, Hewldan ji bo alîkariyên dewletên derve ji bo herêmên Kurdî û sîstema Rêveberiya Xweserî bidin nasîn bi wan welatan armanca me bû. Di derbarê dezgehên ku pêşwaziya vê şandayê kirin, Hêvî Mistefa wiha axifî. Hatin çêkirin, hevdîtin bi cihetên fermî re, bi rêxistinên civaka sivîl re, bi partiyên çep re, bi kutelên ku di parlamena de hene, li hundir parlamen de jî pir hevdîtin hatin çêkirin. Yanî hevdîtinên me rengereng bîn, bi gel re bîn, hevdîtinê gelêrî bîn. Gelê Kurd ji çar parçeyên Kurdistanê tê de hazir dibîn, hundir wê de jî dostê Kurda jî tê de hazir dibûn. Vekirina dergehekî sînorî di navbera Efrîn û Tirkiyê de mijarek sereke bû ji bo derbasbûna alîkariyên mirovahî. Li ser vê yekê Serokê Desteyên Têkiliyên Derve Silêman Cafer wiha axivî. Hizbî SPD Betiwar Wezîrê Xariciyê wan ê Almanî ji wî partiyê SPD e got em ê dext bidin ser Tirkiyê ji bo vekirinê derî. Heba me digot her cihekî me digot me digot eger derî were vekirin navberê me û Tirkiyê yanê sêr bo mişkilê me têne çareserkirin. Ji ber ku hev heye yanê wekî bî eqdeka esasî navberê me û Tirkiyê. Sozê wan hev bû û heta li hewê li Selê Edo Berleman Elmanya bû ê federalî ne ê mehellî. Wê soz da me got ez soz dime we ez ê bikim wezîr xariciyê me dext bidin ser Tirkiyê ji bo vekirinê vî derî. Krîza rêznemeyên bekelorye ku ev bî du sal in ku qutabî derbasî zanîngeha nebîne hatiye geşekirin Ji ber ku tu îtîraf bi wan rêznaman tune ye. Me ji wan dixwast li ser UNICEF dext bikin ji bo şahidê me were naskirin. Me ji wan re me digot niha ê emûmî Sûriyê îtîraf ewa bi Tirkiyê dan qebûlkirin. Yanî ê şahidê xwe dibe derve her sê kantona yekser derine cameyê Tirkiyê dixwînin wan hemêz dikin. Tersî wê yê Rojava qebûl nakin. Me dixwest jî binê çawa yanî bila wek edalet çêbe va şagirtên me derve nemînin. Me digot ji ber wê ji bo derve nemînin me çar peymangeh çêkirin avakirin niha şagirtên me di wan peymangehan de cihê xwe digirin. Hêjayê gotinê ye ku ev şande ji çar kesan pêk hat û hundirî 50 rojî de serdana heft dewletên Ewropî kirin. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn.